Êvar baş ji we re. Me îro serê xwe girt lê belê sebra min jî helo nayê. Şiqa wê helo baş e ne wilo? Yanî Bende bi Xwedê sebra min halo nayê lê min jî îro wilo hiştika mêzî. Êvar baş ji we re. İnşallah hûn gelkî li benda min nemabin. Deng çilo ye, gurintî çilo ye, dîtin çilo ye. İnşallah baş be. Dengê kêm. Heval min çiqa me bername xwe vekiriya mala bang didê. İnşallah xêr tê de hebe. Em ê li benda malayê xwe bên ber malayê me xelas kê. Keça min jî çaya me demayê bixinê de. Alkalî. Ser sera ser çava emîn. Êvara we jî bixêr. Em berim kiribû. Deng temam e. Dîtin jî temam e. Ê de baş e. Em ê dest pê kin. Me got belkî hevalê me êdî jî bikevin ê de. Heval nû êvara we bixêr. Şev baş. Mesa el xeyr. İyi akşamlar. Ji her kesî re. Îro sala me ya nû e. Sala me nû dest pê dike. Bere melayê me xelas bike. Serçava hûn hemû serçava hatin bernamê. Şev baş Şîlan. Hûn karibin cihê xwe jî binivîsin bê hûn ji ku derê tevlî dibin. Kî ji we tevlî bibe li ku derê? Ez dixwazim ku hûn dengê xwe binivîsin. Yanî cihê xwe bêjin. Sazê bêhtir kêfxweş dibim. Nisêbîn ser sera ser çava ji Nisêbîna rengîn. Bêrîtan ji Îzmîrê ser serê min ser çavê min. Çavê we hemû ka maç dikim. Sax bin spas. Îzmîr çawa ye û jî hewa wê wek ceme ye yan ceme xweş e hewa me xweş e wela. Spas ez ji we maç dikim. Baran tê. İzmir baran. Bere bi xêr werê. İnşallah sala nû bi rehm bê, xweş bê. Nisêbîn hevîn e. Ew rast e. Xwedê mezin e. Ew çêtir bi îşê xwe zanê. Gelekî spas hevalê Nîhat. Silavê min jî heta bi dihoka rengîn. Hûn gelkî sax bin. Ê hevalo ez ê dest pê kim malayê me xelas kir. Çiqa ez bernamê çêdikim mala bang didê. Xêr tê de hebe îşallah. Gelkî spas ji we re jî spas. Sala nû em ketine sala nû de Hevalno ez vê sala nû li we hemûka ez pîroz dikim bi hêviya bi hêviya xweşî û azadiyê û û bê nexweşî û ev êş ji nav me re bê ez bi wê hêviyê li we hemûka pîroz dikim. Ew Nîhat çi got? Ka ji min re bixwîne ya Nîhat. Ez bi wê hêviyê û. Ji Duhokê rengîn û silav Yasemin. Ji Duhokê. Meleyê me ji Geyroe bang didê. Pevre bang didin ez ne şaş bim rast e. Wext weke hevdû tê erê. Bi wê hêviyê ez li we hemûka pîroz dikim vê sersalê. Aslında sersal a me em bi bi tarîxa hicrî em ka bide deyne ba me ez li vir ez bêhtir dibînim got herê tirabê. Em tê bîra me em tim bi tarîxa hicrî me me hesab dikir. Ser serê me, ser çavê me. Gelkî sax bê hevalê Firat. Gelkî sax bê spas. Keçem pêşî nagihê te newlo yanî ew wek ku mesaj pêşî pêşiya te tê dûre ya min tê ya te çi ji ber ku ez vê dimêzên erê. Firat Dicle Demir merheba hevala Gulê. Gelkî sax bê spas. Ji we re jî merheba. Ez tême çavê we em gelkî sax bin. İnşallah ev sal bi xweşî derbas bê ser me. Yanî bi rastî ev vê salê me gelekî zehmetî dîtin. Ew ji xwe em dibê sal bi sal û xwezî biparo. Lê belê Metbexa rengîn şev baş dayika me tu gelkî sax bê ji we re jî şev baş gelkî sax bin sersala we hemû ka ez bi dilkî xweş pîroz dikim bibe sala aşîtiyê wekheviyê û biratiyê û bê nexweşiyê îşallah ser me hemû ka ve derbas bibe û bi hêvî ke welatekî azad de îşallah em hemî tev de em bijîn îşallah em vê wa roja em bibînin. Belê Nîhat tiştek nivîsî dîsa me xweşik nedît. Ez dixwazim li we temaşe bikim lê mîhvanê me hene lê bûrînê dixwazim dayê. Şeva we xweş yazgirî. Sax be spas. Spas hevalê Nîhat. Sax be Xweda emrê we dirêj ke îşallah. Tu jî bimînî di xweşiyê de. Ma Mitbaxa rengîn jî sersala te jî pîroz be ya. Gelkî spas rehmet dê bavê we xwedê ji we razî bê spas a we jî ya we hemûka ez jî pîroz dikim. Aslında tê bîra min sersala me Soran jî Sêvîna Rengîn ser serê me. Silavê min jî li Sêvîna Rengîn hene. Gelek silavê min hene. Navê jî pir xweş e walla. Çi bû? Hülya? Qederê yaz kiriye. Merheba xwaka min. Xwa min delal ser sera ser çava. Merheba ji te re jî. Gelkî spas. Qiziltepe. Ne wilo? Hatice Demir, merheba yenge. Tu sax bê, rehme li dê bavê te, Xwedê ji te razî bê. Gelkî sax bên, ez tême çavê we hemûka. Silavê min li malbata we teve hene. Gelkî spas. Tê bîra min yanî hîn tu piçûçikaya xwe de jî. Hedice ji ku derê? Ser serê min, ser çavê min cihê xwe jî dixwazim ku hûn bêjin. Ez ê hêkê. Hatice Demir em dîn û blanayê. Aa, erê. Ne şaş bim wala. Ê rast e. Ser serê min, ser çavê min. Sax bin, spas. Eskîşehîr, ser çavê me sax bin, rehme li dê bavê we, silavê min jî li Eskîşehîr li gelê me hemîka. Gelkî sax bin. Sersalê me tê bîra me di piçûçkaya min de jî Tim ew cil xwe dikirin û xwe tenî dikirin û li malê hevdu em digeriyan ew tê bîra min hîn piçûçkayê heya niha ew berdewam e. Merhebe ji we re jî silav û rêz ji we hemû karan. Şev baş ji Nisêbîna Rengîn Ozan. Tê bîra min carna ku dihatin me jî wek heneka me dikir. Me ew tiştê ku li malê hebû me dida wa. Êdî jî gelek cara me av jî li wa dikir. Ez nizanim ew mesela avê çi bû gerek me wisa nekiribana. Me digot qirtikê salê yanî. Sax bê kuram, sax bê. Rehmet bê bavê û Xwedê ji we razî bê. Amîn. Serkeftin ji we re jî înşallah. Wiha ye. Sax bê Ehmed, sax bê Xwedê emrê te dirêj kê. Ez tême çavê we hemûka. Gulhan ez gelek silavê min li we jî hene. Rehmet lê bavê we. Sax bin spas. Spas. Vêce ew sersal tiştê ku li malê hebû me didan. Fêkî bene li aliyê kerboran wa mewîj, helîl, basîq, tê bîra min tiştê wisa didan. Aliyê me jî me pere didan. Erê walla. Erê walla xwezî ew roj vegeriha bena. Îşala vegerin. Îşala pêşerojê rojê gelkî xweş em bibînin û ew roj jî li me vegerihin wek berê. Erê walla pir xweş bû. Yanî şeveke xweş bû wisa derbas dibû. Me fêkî bene, pere bene, çi bene. Gelkî spas Hekîm tu sax bî rehme li dê bavê te Xwedê ji we razî bê şeva we jî xweş bî înşallah. Me didan. Yani rojê pir xweş bûn ez naxwazim ku ew gelenekê me winda bibin bi rastî. Yani ev tiştê me yî berê çi bin jî Ne tiştê hêsan e. Yanî ev gelenek gerek winda nebin heta mirinê jî em va berdewam bikin. Çi bê yanî? Gelenekê me pir in ne yek û dido ne. Yanî dinya ne xweş bê, xweş bê, çawa jî bê gerek ev winda nebin ji nav me. Ji ber ku em bi xwe û va gelenekê xwe û bi vî zimanê xwe em têne naskirin. Ku em va jî winda bikin yanî ferqa me û ti gelî jê nayê naskirin bi rastî. Ew roj xweş bûn lê tê bîra me heta li gundê Kerboran Erê walla. Erê wala em hemû dixwazin Ehmed. Sax be. İnşallah vegerin ew roj. Winda nebin yanî. İnşallah ew rojê xweş ew edetê me hemî jî winda nebin. Newne winda kirin. Hêviya me jî Xweda. Tê bîra min li Kerboran yanî gundê wê. Êvar baş Cana, gelkî sax bê Cana Murad. Gelkî sax bê. Xweda emrê te dirêj ke stê me çavê te. Sersala we jî pîroz bê. Ji ber ku me berê em axiftibûn belkî te negihabûyî wê. Li gundayê Kerboran ew singê heywana hebûn. Digotin ev ew wilo bez ew bez bû hemû wilo ew parçe dihiştin ji bo ku roja sersalê wê çê bikin. Û derdixistin di vekirina zaroka wilo li sikakê didanîn ji ber ku sê sala ez li gund mam ev jî geleneka gundê me bû banê hebanê. Yanî li wê herêmê hemîkî wê herêma ku ez dibêjim hemûkî ew eynî wisa dikirin. Gelkî sax bê. Gelkî sax bê Ehmed. Tamam baş. Ew sink çê dikirin, zarokê wan li ku bane dihatin liv digihane hevdû dîsa eynî weka wek eyda wan. Û xwe ew xwarin û ew tê bîra min geleka jê jî wisa sikakê didanîn zaroka dihat dixwar dibû lo weke keyfekî yanî. Û wek niha ev sersal eynî wek niha a me vê cih digo a hicrî yanî a hicrî piştî wê re bi 13 rojan yanî nûka a mîladî digo 13 ya hicrî nûka dibû roja yekemîn, dibû sersala hicrî. Vêce exlebe geleka jê ew roj nûka me pîroz dikir. Yanî ne ya mîladî me çêdikir. Eynî ye yanî mîladî û hicrî wextê pêxemberê me çêbûye aleyhissalatu vesselam ew mîladî ye wek niha. A hicrî wextê ji Mekkê çûye Medînê, em dibêjine wê dibe ya hicrî. Vêce tim a hicrî pîroz dikirin yanî me digot ew ya me ye ya 13 roja li pêşiya ya me bû. Wa digot 13 ya me dibû yek. Yekemîn yanî. Wisa ew rojê xweş bi rastî ji me re bûne hesret. Di nava me de dijîn. Yanî em tu carî ji bîr nakin. Ser çava qehreman. Aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekat. Gelkî spas. Hûn sax bin. A we jî pîroz bê, sersala we jî pîroz bê. Qehreman Mûrad, sersala we jî pîroz bê, rehmet lê û bavê we. Xwedê ji we razî bê. Îşallah bi xweşî ser me hemûka ve derbas bibê. Em vê sala çûyî bi rastî em poşman nebin. Gelekî saleke zehmet bû bi rastî derbas bû. Yanî ji xwe piskirêkê dinyayê ew deyn dera hev vê nexweşiyê jî pişta me hê bêhtir şikand. Îşala ma rojê nexweş hew bibînin. Wisa ev sersalê me yê berê bûn yanî tê bîra min li teniya digerihan li binê beroşê em digerihan ser tifika me digot ka beroşa kî heye zarokê me li binê beroşa digerihan ji bona ku wê teniyê li xwe bikin xwe bikine qirdik. Ev hozanê me yî ciwan hebûn dihatin digerihan mal bi mal eynî ew jî tembûrê dixistin. Wisa keyfeke baş bû zaroka derbas dikir. Ew ew jî wek rojeke eydê bû bi rastî ji zaroka re xweş bû. Spas Songül. Sax bê. Rehmet lê bavê te Xwedê ji te razî bê. Tê me çavê we. Wisa yanî em çi bêjin em wisa xuya dike roj bi roja ku diçê em dibe sal bi sal û xwezî par û îşela pêşerojê em em bes wê gotinê bêjin. Hêviya me xwe da. Yanî rojê xweş em derbas bikin ji îro pê de. Û zarokê xwe hemî bi hev dû re. Ehlen ser çava, merheba, sax bê. Rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Hûn çawa ne? Hûn tev de baş in îşallah. Hat? Baş e ew jî baş e wallah. Baş e te heye yam hin heye ama hin dika. Hevalin wallah Înternet qut bû bi rastî îro sê çar roj e qut dibê nizanim yanî pirsgirêk bela ku xelk yanî min vekiriya. Ha Metin abi. Ha wan happy manuka. Madî sabah. Ser sera ser çava ejder ser çavê me. Te me çavê we gelek spas. Pirsê we hebin ez karim bersiva we bidim di heqê çi de bê yanî ji alî xwarinê ve bê ê rojevê ve bê yanî tiştekî ku em zanibin gorî xwe tiştekê ku em karibin bêjin gorî xwe ez hazir im ji we re. Lêborîna xwe dixwazim ama ew jî ne destê min de ye bi rastî. Înternet. Zû de neçûbû ev dî sê saet bû me got belkî neçê nexwe me ya xwe vekiribe. İnşallah têra me bike. Silav û rêzê me jî ji te re ejder. Gelekî spas. Sax bê spas. Hevalno pirsê we hebin? Ji ber ku lê belê beriya niha min ji wan re gotibû bi rastî min ji hevalê xwe hemû re jî geleka ji wan re min gotibû ya şemiyê yanî em vekin bi hevdû re em sohbetê bikin. Wextê ku hûn bixwazin min ji wan pirsî yanî hemû jî zanî zanî mesela ji xwe ew cewab jî ji wan re diçê yanî agahî ji wan re diçê zanin. Got min dest bername kiriye. Saet jî me got ev saet belkî xweşik be ji bo ji bo. Heval nû hewa we ye ya Nisêbînê ji min re gotin. İnşallah hûn jî çayê divexwin. Ji ber ku civat civatê me bê çayê nabe. Di heqê bernama min de hûn pirsa bikin, di heqê çi de bê hûn bikin ez ê bersiva we dim. Ew rast e wala înternet kêm e înternet û ama îro dî sê roj e jî wilo ye ne îro tenê wala îro du sê roj wisa kêm e qut dibe gelek ca yanî ew ji ber ku her kes di hundir wa de ye adiz dibin hemû dikevine înterneta de ew ji bo wê yekê zeîf dibe. Ya. Rastî ez jî li benda we tişt nadimînim ku hûn bêjin. Yan niya te jî hûn rê bidine ber min hûn bê wela halo bike vê bike. Û ew çi memkê me yî berî carê hem digot memik. Me wisa dida ber hevdu. Ew xweş in ew jî wextê ku hûn zanibin tiştina ji we bêjin memikna ji we. Tê bîra min. Bi zaroktî. Zevekî me hinek çî hebû. Wisa got gul hat min got çi ye? Got ez ê tiştekî ji te re bêjim. Min got de ka bêje. Got mihvanê mala bavê te, mala xalê te werine mala bavê te. Mihvanê na çi mihvanê mala Bavê te werine mala xalê te. A tiştekî wilo ez bê qey digotin. Tê kera Xwedê wa, tê diya Xwedê wa. Ez dîn bûm, min got çawa wilo dibêjî ez ê çawa diya xwe dime wa. Min got yanî hindik mabû xebera bidimê de. Min got kahlên ez ê çawa diya xwe dime didime wa. Min got ez ê kera xwe dim. Bû tiqtiqayî kenî. Ê min got çima tu dikenî me me dihenekê xwe bi min dikê ki çem derî bigire ser. Çima xwe bi min dikê. Got mana mamike got em dibêjine te yanî şikira bavê te re. Ê min got ez çi fêhm dikim hûn wilo dibêjine min. Wî vêca ez vegeriyam min got na wela zêdiya xwe dimê de. Hîn ez çûçik bûm. Ya jî em ê gava ku heval nekevinê de em ê kêlîkî ji xwe re sohbeta xwe bikin û Çêbû înternet kaz Çêbû bê ê dika rast dike lê belê wê dîsa pirsim qutî bibe. Ez dixwazim li ser hewayê kamêzîne şîne. Hmm. Hmm. Ez dixwazim em li ser hewayê biştixilin em hatin heywa û caqê hê dinya wek havîna. Belê rast e dinya wek havînê ye ew jî yanî ez qurbana Xwedê me ew jî demek dinya pir çiqas bûr de diçê wilqas zilmî neheqî Nebaşî yanî zêde dibin hemî ew jî nizanim yanî ji terefê xwe de ve ye çawa ye em jî wê nizanin ez qurbana xwe bime çiqad çiqad dimênê yanî zehmetîtir dibe û wek ew tiştekî dibêjin ew isilme Kuresal isilmê nizam çi ye ji xwe ev beriya çend sala jî tiştê ku ew dibêjin pêşerojê yanî wê Wê gava ew bihelhê wê pêşî lehî û tofan û. Walla çayê gerek çayê li ber we bê. Çê nabê bi Xwedê civat bê çayê çê nabê. Ê got çayê çê neke ji we re neheq e walla. Yanî dibêjin divê wê ev çê bibin ê bi Xwedê pêşeroja me pir ne ne yanî gelkî baş xuya dike ê hêviya me jî Xweda yanî ew rast e çê dibê yanî heya î roja îro ne baran hatiye ne berf hatiye. Bajarê mezin hê ji niha di qarqara wa ye, avê ser wa qut dikin, dibê nizanim çi û yanî zehmetiya em ê kişênin bi rastî. Em dibên em dilê xwe xweş dikin yanî em dibê îşallah pêşerojê belkî pêşiya me bêhtir were vekirin lê belê em xwe dixapênin. Bawer bike pêşeroja me wê hîn zehmettir bibe ji her aha wî ve yanî. Ca tişta destê me de heyî em di berxwedan jiyanê yanî. Em ê li ber xwe xin ema em ê çi li ber xwe xin yanî bi rastî em û şansê xwe. Erê. Lê belê divê em li ber xwe bixin zehmet e. Bir çay içeyim sonra. Rast e dibînim. Kamê zêne ew hevalna mesaj şiyandiye kamê zê goşt re heval. Te şînda xwend. Ava me kêm dibe mirov hay ji avê nîne. Piştra. Piştî wê re jî hinek hene. Her ku em zindî çêdikin em keyfxweş dibin û xwarina we pir xweş e. Berê em jî li Tarsusê bûn silavên xweş ji Almanya. Ser serê me, ser çavê min ev. Dîno. Ser serê me, ser çavê me. Rast e. Silavên xwe heta Almanya. Ser serê min gelek silavên min ji vir heta bi Almanya. Bi rastî Tarsus yanî ne xirab e. Hewa wê hinkî ji ya Mêrsînê jî ji ya Adana jî ew nema wê ji xwe kêmtir e havîna. Niha ez îsal çar salê min e ez li vir im. Me hinkî wilo xerîbî min nekişand. Ji xwe te diçê ku derê gelê me li wê derê ye. Yanî tu cihin çend cihê wilo ew kolanê me hemî ê me ne yanî hemî ê ji welatê me hatine hê beriya sih salî 40 salî. Êgo koçber bûye, êgo ji ber nîniyê hatiye, êgo ji ber pirsgirêkê dî hatiye, miletê me zehf e. Em hinkî di nîvê bajêr de dijîn lê belê dostê me zehf in yanî ku em herine cem wan li der û dorê me. Hewa wê jî her sê heyvê zistanê hinkî zehmet in. Yanî her sê heyvê havînî. Keça min bi xwe ne çi ji ber ku ez xweşik kirim. Şîlan Yaskuce ji cinanê kî çay çêke ez û ejder li te dihsênim. Bila hêja çêke hêja. Hêja bila çay te Ê ka yek ji we rabin çêkin li min dibixê hûn rû niha ê min ez li xwaringeha xwe rûniştime sebra min nayê ez li vadê dê rûnim ez tim li xwaringehê me. Û Şîlan Yas kiriye Eski gün ve geçen akşam sohbetlerini konuşsun biraz yani ew şegalê me yî kevin sohbetê kevin çilo bûn. Bêwar Salih ser serê me. Salih hatiye. Ser çavê me gelkî spas bo hatina we. Min karîbene welleh min çaya min hazir bû min ê dabane we. Bi Xwedê qîza Em dibêjin em bi sal bi sal û xwezî bi par û ew meselek gewlo heye. Lê belê ew rojê me yî berê ji ber ku însan di biçûçikaya xwe de di ku derê de bijî, li ku derê mezin bibê, bi rastî ez dibêjim ew bêhtir di dilê me re de xwe cih yanî cihê xwe digire. Yanî Te ez sax im jî ez wan rojê xwe yî berê ez ti carî ji bîr nakim. Ez dibêjim pişt wê re min hê hîn ew rojê wisa xweş nedîtine yanî. Ez ji bîr nakim. Ne hevalê xwe, ne xwediyê xwe, ne cihê ku lê çêbûme, ne cihê ku em lê rabûne û rûniştine û me yanî medresa xwe û mielimê xwe û hevalê xwe û hemû ew hîn di dilê min de dijî. Got ez têm wa kêlîka ez diçim dinyakeke dî. Ez dixwazim tim di wa kêlîka de ez bijîm. Lê belê piştî em hatin li vir jî em niha jî vê cî em dibê xwezî wa salê beriya 20 sala, beriya 15 sala. Demek jiyan di dinyayê de halo ya. Salih yaz kiriye destê te sax bê Metkîn. Gelkî sax bê rehmet dê bavê we Xwedê ji jo razî bê Xwedê emrê te dirêj ke kemî zêw mesajeke talî hatibû. Esra. Menal. Yeke talî. Wê nivîseke erebî. Êvar baş Delalê yaz kir. Ser sera ser çav hevayê min jî dîtin û ka êvar baş gelkî sax bin spas. Sax bin. Qeder yaz kir ya abla damatın çok şanslı xwarina dayîkiya xwe bixwe. Erê rast e. Ez ji xwe hevalo me ew bo re behrine behrine vekir. Bi rastî min carine dî jî ji we re behs kir, min got qîza me me daye ev çend ev du heyv jî gişt çêbûn ji ber vê nexweşiyê me nikarîbû em tiştekî bikin. Yanî roja kîjan roj bû keça? Çarşem? Çarşembê bû. Çarşembê bû. Yekşem, duşem, sêşem, çarşem. Çarşem bû erê bi kurdiya me eqedemî jî çarşem tê gotin. Çarşembê bû me nîşana wê kir. Min xwest ku ez bi rastî ji ber ku ez û hemûka jî wek malbata xwe hesab dikim. Ji xwe ez tim jî dibêjim ez dîsa jî dibêjim. Min xwest ku ez bo re behrf vekim yanî roja ku me dest pê kir çawa hatine hundirû û hatine xwestina wê heya xelas bûbê min got ez ê zindî vekim. Bere ûn jî bi min re car dî min got bi Xwedê ev dişixulin yanî milet kes malê vê kêlîkê nîne û kişandina wê jî hinkî ji min re Zehmet hat. Ji ber ku ez meselen bi mêhvana yanî mêhvan tune bûn em û ew tenê bûn. Me ji ber vê nexweşiyê nebakir ne xwediyê xwe ne ti kesî ne yanî hevalê wê li vê derê jî dostê me pir bûn. Me nebakire wa jî. Me got bera ji ber vê nexweşiyê bere bi silametî werin hin gulîska xwe bixine destê wê. Ama dîsa min got ez ê bo re behr vekim. Piçikî kişandina wê ji min re zehmet hat. Keçikê hem wekî dî digirt divabû zindî yek xisûsî ji bona zindî pê ve bimêne. Ew zemanê xwe me nedît. Lê belê ez ê ji we re dîsa behr vekim ez ê avêjima rûpela xwe. Zarok bere çêbikin safî bikin wilo bidin ber hevdu wa parçê wê. Ez ê ji we re avêjim ji ber ku hûn jî bûne malbata min. Min roja pêşî got, min got rojê min e xweş bin, ê nexweş bin, ê zehmet bin, ê fereh bin, çilo bin, ji ber ku em bûne wek malbatekî ez dixwazim bi hemû tiştê xwe ez bo re behr vekim. Sax be gelkî spas. Aqûbet li keç û kurê we hemûka be îşallah û ê me teva. Ê min jî keçê min hemû hîn nezew yanî ê nezewcî hene lawikê min jî ji xwe ji binî nezewcî ne. Min got zê we behr ve vekim bi we re yanî ji ber ku ez we jî bi rastî malbatê hesab dikim lê belê hîn zarok negihane çêbikin. Ser sera ser çava rehmet dê bavê we Îranûr sax bê spas ji bo we aqûbet li zarokê we jî bê îşallah sax bê. Hinkî zehmet bû. Yani bi me gelkî jî zehmet bû lê yani çare bêçare bû em mecbûr bûn. Çare wê tune bû. Ne yani ne xwediyê me li cem me bû, ne hevalê wê, ne keçamê wê, ne xalê wê, ne amê wê kesek tune bû ama em mecbûr bûn wisa çêbû. Sax be Berîvan. Rehmet lê bavê te. Êvara te jî baş be înşallah. Sax be spas. Min xweşik nivîsa te hemû nexwend. Ha. Ez jî têm rûyê te tu sax bê rehmet dê bavê te. Aynı tabağa koymuşum. Tamam. Ê bi Xwedê ew rast e. Bêyî bibêje çima têkilî îdî. Ew rast e yanî ez niha yanî te ev gotin got Bêrîvan bi rastî kela girî kete qirka min de yanî ez min nedixwest ew rast e. Ez gelekî xemgîn bûm rast e. Yani te got bi rastî agir ev gotina te got xwend agir bi kezeba min ket ji ber ku ew rojê me yê xweş pir hebûn. Ew rojê pir ku em hevdû behwer bûn, em cîran bûn wek nefsê hevdû bûn. Em li hevdû û hemû tiştî em behwer dibûn. Em yanî bê pirs, bê pirsyarî em malê hevdû digeriyan, em zarê xwe me Ka were ji min re bixwîne keça min çavê min tê ji xwe got histir jî çavê min tê yek car çavê min tê. Ew rast e bawerê neme ez Ez bêhtir di dinyayê de ez ber ev qet tiştê ku niha çêdibin ez ber wan nakevim, ez ber wê behweriya me yî berê wê însanetiya me yî berê wê hijêkirina me yî berê wa rojê me yî xweş û berê ku em bi hevdu behwer dibûn ez pir ber wê dikevim ku yanî ew çin ew ew nemaye yanî artık. Tu îro bi tu bi bavê xwe û birê xwe tu nema behwer dibî û ji xwe ew dostanî ji xwe tune ye, ew nemaye yanî. Kes xema kesekî nema dixwe. Ez pir zehmetiyê ser wa tişta dikişînim. Yanî hingî ez xemgîn dibim, ez nexwazim behsa wa kêlîka jî bikim. Yanî pir niha min ew xwendina te dît bi rastî wilo bi dest xwe re wilo agir bike zeba min ket. Ka bixwîne wayê dî jî. A Bêrîvan Zînzal min xwend a dî. Çetîn Tatar çawa yê eskeriya? Sax bê Çetîn rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Sersala te jî pîroz bê kekê. Gelkî spas. Malî ava rehmet lê bavê û Xwedê ji te razî be. Ejderê avê jî gotiye, Yengê hingî behsa ew darik hebû, banê hebanê çend evîn li ber wê darê çêbûn. Erê. Bêrîvan abla ciyaz kiriye. Pembo abla. Û ji kerema xwe bibersivîne gelo çima mirov ji xirabiyê zû bawer dikin? Bawerî çi ye dayê? Bawerî Bawerî çi ye? Bawerî bi rastî bi şexsiyetê ve girêdayî ye bawerî. Gava îro însan behweriya te were ku bi rastî însanekî dirust e û tu pev re mezin bûbê û behwerî yanî Ew ka te lê were yanî tu û tu rastiya wê bibînî tê Ha ew pirsa te nû ka ez erê. Yanî tu xwe art tu bi xwe bi dev ve diberdî, bi dev wî însanî ve tu diberdî. Tu bi hemû tiştî ji ber ku tu bi hewerê te rastî dîtiye. Te rastî ji we însana dîtiye. Lê belê ew însan îro gotibê behweriya min wê pê ê yanî dimeyzênim ew însanê ku bi rastî wilqasî û jev re rast jî ew jî jev dûr ketine. Yanî wisa ne nizanim ji ber ku însan hingî tu dimeyzênê tu wek xwe Dirust nebînî, wisa dilê te jî sar dibe. Tu ji wa însanê ku tu bi wa behwer jî bûyî, ew însan jî tu ji wa însana jî vê cî xwe dûr dixî. Yanî behweriya te namênê. Bi rastî jî dimêne ser dirustbûnê. Ê me hê jî ez bi gelek însana behwer im yanî. Ez hê jî eynî wek berê ê ku ez zanim behweriya min hîn jî eynî ew behweriya berê ye lê belê îro ew nemaye. Erê qîzem rast e. Tişta ku tu dibêjî eynî rast e wisa ye ama weke ku tu dibêjî zehmet zehmet êdî ew rojê xweş vegerin em bibînin ew behwerî em bi hevdû werê yanî Bawer bike nemaye ew. Em nema wan roja dibînin. Gelkî spas welat. Rehmet dê bavê te sersala we jî pîroz be înşellah. Gelkî spas. Hurmeta me li hemberî we hemûka heye. Ez we hemûka himêz dikim. Gelkî sax bin spas. Xwedê ez çiqas difikirim heval Bêrîvan ez jî tiştkî vê pirsa gote kirî gelkî spas êvara we jî baş bê. Vê pirsa gote kirî ez bersiva wê nabînim yanî. Wisa dilê min ji dinyayê sar bûye yanî ti behweriya min tiştekî nemaye. Di kîjanê mayî? Ez bixwînim. Welat Demir wî jî min ew xwend. Pîrozbê bi hêviya an temam. Erê. Êvarbaş me tê yas kiriye çîçek. Mekler. Ser serê min ser çavê min mukemel yemekler. Ser çavê min gelkî spas. Gerek hûn Kurdiyan fehm bikin. Belê wê fehm kî. Bi Xwedê hevalno Tirkiya min pir nîne ez naxwazim ez wek vayê ku dibê Kurd in û ji ber ku zû de zimanê xwe winda kirine di malê de ne axivin bi Kurdî. Pişt wê ser sera ser çava Nermîn ser çava ez jî te maç dikim di gelkî spas. Bi kurdî neaxivin pey re got tu dibêjê wa tu pirsa ji wa dikê tu dibê bersiva me bi kurdî bidin newêrin biaxivin ew dibê em ê tiştna kurd in yan ya em ê tiştna tevlî hevdû kin em neaxivin. Vece bi rastî Ê min jî Tirkiya min pir nîne ez rastî niha ez erebî wa xweş zanim Tirkî jî ez zanim îdare dikim lê belê ne wilo a fam dikê ew bi kurdî rast e ser serê min ser çavê min ne ez zanim qîza min dibê ya dê belkî nizanibê min got ne ez zanim got ji ber ku em wekî dî jî ji hevdû re em dişiyênin. Em ji hevdû re dinivîsin, ez ji bo wê yekê ez zanim. Gelek spas. Sax bê. Ew jî ji Amedê ye ez dibêjim. Ez ne şaş bim. Ew ji Amedê ye. Serkeftinê ji te re jî dixwazim. Gelekî spas. Îşallah em li hevdû xwedî derkevin. Yanî bi rastî gava ku em li hevdû xwedî nederkevin ti kes li me xwedî ne. Divê em hinkî li hevdû bipirsin. Ew jî bernameyok ya xwarinê ya min heye. Gelekî spas ji bo tevlîbûna we. Ew welat tiştek nivîsîbû kamêze. Zor spas Malî ava silavên germ ji te re rê dikim hêja Soran. Erê. Gelkî spas. Ez ji Amedê e rast e. Mûlo fehm kir. Ser serê min, ser çavê min. Amed li ber min bi qîmet e. Gerçi welatê me hemû jî bi qîmet e li cem e. Înşallah rojê xweş em bibînin pêşerojê de. Lê belê ez vê dibêjim yanî ez dibêm Nermînî ez kiriya. Ser xêrî bê em. Gelkî spas. Nermîn ser çave te sax bê rehme li dê bavê te xwedî ji te razî bê. Tê me çavê we ez we hemûka himêz dikim gelkî sax bin. Ez vê dibêjim ez dibêm yanî ez dibêjim heta mirinê bê ez berê çilo bûm ez dibêm ez ê eynî wisa mênim. Çiqe însan li hemberî min xwe neqencî bike, li hemberî min were. Bêje bêje ez ê xwenim ji te re. Êdî xwendina bêrîvan. Tu xwend? Ya bêrîvan maye. Min tiştin dîtin ama ne gelek. Xwezî îşev ez, Evîn, Hulya, Şiyar, Aşîkar û dayika min li gel hev ba. Tenê xweziyek e. Jiyan kulmek jane ya dê êvar baş û serkeftin. Serkeftinê ji te re jî dixwazim qîzem tu sax bê spas. Tê me çavê zaroka, çavê te û zaroka tev de. Spas. Yani ez dibêjim ez dibêm di dinyayê de kî çi bike çawa bibê xera bibê çilo bike nizanim yani êm ez bi xwe ji ya xwe nayême xwar ez nakevim yani însan çima wilqasî tê guhertin min fehm nekir. Yani çi di nava min de hebe dilê min çilo bê ez xwedî xwe wî dilê min heya mirinê ez dibêjim. Heya ez roj bi roj xirabtir dibim. Yani çimkî însan got bi nav sala de diçe hinkî hîn bêhtir dilê we nazik dibe. Yani ez hîn xerabtir dibim ez xera nabim yani. Ez hîn baştir dibim ji berê. Yani nizanim însan çima wilqasî kes nema xwe nas dike ya kes xwe nema nas dike. Ez pir xemgîn dibim rastî ku ez wa însana dibînim yanî ez gelkî gelkî xemgîn dibim ê min bi xwe ê der û dorê min. Ez dibêjim ez hêvî dikim îşallah ew wek wekî xwe bimênin. Hêviya me ew a. Hinkî em ji ber ku em ji hev dûr ketine em hinkî ji hev dûr ketine ji ber ku em ne nêzîkî hevdû ne ew pir zehmet e lê belê û sûrecê jî hinkî em ji hev dûr xistine. Lê belê wekî dî a nava me dilê me de ez dibêjim em weke xwe dimênin yanî. Bêm însan ne çawa bûn em eynî wisa dimênin. Nermînî ez kiriya. Eyn tu weke berî dayî. Ha. Ez jî wilo difikirim nizanim. Îşallah îşallah Xwedê Teala wa tiştanekê dilê me de em nevegerin em xera nebin. Îşallah jî em xera nabin. Keçem got rabûyî hinek dem berdê de te piçkî zelal ji min re dagirtiye. Di dinyayê de kî çi bike? Kî çi bike ji bo xwe dike yanî qenciyê bike ji bo xwe dike, xerabiyê bike ji bo xwe dike. ez ji tiştek got, got dayê tu bi tirkî nizanî kam Yenge bi tu tirkî nizanî bêjî hema ler pê veke bes e. Ler. Walla nizanim belkî gelek feqîr İyi akşamlar. Belkî gelek feqîr dimeyzênin jî li bernameyê lê belê nizanin ê kam ez çawa bikim Xwedê. Ez dibim ez ê bêjim devê min çênakê bêje ez diçim got ez diçim pazara xwe wa dikim li deverna got ez diştexilim hemî dibêjine min dibê enê nêrelîsin ya di abla nêrelîsin dedim Mardînliyim niye. De walla bilmiyorum Şivan sanki yabancilere benziyor, Mardinlere de benzemiyor. Hem yani şikra rengê min û gîma min û ew kêm yabancilere benziyor. Min got yok walla ben Mardinliyim. Türk şey Arap mısın? Yok walla ben Kurdum, Arap değilim. Ama Arapça biliyorum. Yani Arapça da biliyorum, Türkçe de idare ediyorum. E siz hiçbir şey bilmiyorsunuz. Bari konuşun. Benim gibi de konuşun. Yine e, e, pişman olmayacaksınız. Ve kendin ve vallahi yok yok anlıyoruz her şey sen ne konuşsa anlıyoruz. Güzel konuşuyorsun. Ez ama çabuk bitiyor. Bazen konuşuyorum yani profesyonel gibi konuşuyorum. Şöyle güzel kaç cümle konuşuyorum ama bazı yerlerde tıkanıyorum. Kamê zî ew hevala Beyan Aktaş çi got? Dayê tu dijibê Moldovyaliya rast e. Moldovya. Allah Allah. Bi rastî? Walla nizanim. Xwedê jî nizanim. Nermê jî keniya. 15 salî xwe en mukemel yemek çi gotibû? Yemekler. Ha çapka de. Qeder jî dikenê. 15 salê xwe ji xwe mil rojava derbas kirin. Êm ez dibêjim zimanê min me ma zimanê rojava. Wisa ez ew lehceya min çawa ez diaxivîm ez wa nas dikim kamezê Gotiye hevalê min hebûn Stenbolî ez wa nas nas dikim ji nêzîk. Hevalê min Hevala erê hevala me ew jî ji Nisêbînê ye jî ew xwişk. Vêce Vece ne yek û ne dido û ne sisê. Yanî nizanim ez wisa min got tiştek bi min re heye ama ez nizanim çi ye ê ka ez çawa bikim lêkolîn min karîbane min ser kiribana min ê kiribana eceba. Ê hinek jê ehlê gava ku el Nisêbînê bûm ê me binxetê dihatin. Malbatek li Tirbespiyê heye wisa ew jî malbateke wisa xuyayî ye. Dibêjine min dibê me tu ne ji wayî ji Tirbespiyê ji filan malbatê min got na wela erê ez ji Tirbespiyê me el wir çêbûme. Yanî el wir mezin bûme lê belê ne ji wê malbatê me. Erê ez wê malbatê jî nas dikim. Mele Ezem digotine wa. Ez wa nas dikim niha hemû li Ewropa ne. Ema hineke wa li Tirbespiyê jî mane ji ber ku wê rojê min di di qenala Tirbespiyê de ez li wê dim xwe kiriye abone ez li wa dimeyzêm ji ber ku cihwarê min e wisa ez dibînim bêhna min ferh dibe. Bica hevala qitaş wala bica vê got tu dibêjî ez we nas nakim. Ew li ku derê dimênin? Ew li ku dirûnin? Ez nizanim ew li ku derê dirûnin ê got tu dibêjî. Ka bêjim bê ew ji ku ne? Hevala me Nisêbînê ye û dayê. Mela. Tu gelî tu ji vê mala betî. He, he he he. Belê belê ez we nas dikim rast e. Ez mala betê jî nas dikim. Mala Alikê betê. Bûkeke wa ya medenî betê ew ji mala Haco bû ew em xweş nas dikir. Navê çi bû yaw? Xwedê navê jî ser zimanê min çû nizanim hişê me nemaye. Na medenî betê birayê wa yê biçûçik bû mala wa serê pirê bû berê. Erê bûkeke wa hebû navê Dilxwaz bû ew li Kertoyênê dirûniştin piştre bûka betê bi xwe ye yanî. Piştre we çûne Iswêç wa li wê derê dûr ji va da û êşa pîs pê ket Dilxwaz. Gelekî keyfa min jêr dihat min wê me jev hez dikir. Yanî gelek cara me hevdû dîtibû. Piştre ev bêxwedîka pîs ew nexweşî pê ket û welat ez gelekî ser xemgîn bûm. Na qansêr a. Ew li Swêç wefat kir. Hîn can bû jî. Zarokê wê jî ez ne şaş bim çênebûbû. Ha dibê betê mela betê erê. Di rasta cîranê me bû min nas. He ê nexwe heval Eqtaş ûn jî li wê derê dimênin li li Nisêbînê û nêzîkî serê pirê dirûnin. Yan tu dibê cîranê wey binxetê bûn. Erê mala betê li wir bûn zaten malê we li ba pirê bûn. Ew xaniyê way berê berê li ba pirê bûn. Serê pirê mezin bûye. Ha. Ê temam rast e erê. Ew mala betê jî li wê derê bûn. Di wê sikakê cîran ne min ha pêşqambilî wê mala wan a. Keça Sofî. Sofî apê Sofî ê rehma Xwedê li wê bê niha xwediyê firinê. Te dî ew firina way cema. Xanê li wir kirîbûn. Qîza we li wir bû. Ew xanê we wilo daîrek bû, ez û rehmetiya diya min hê berî diya min bimirê ez û diya xwe em çûbûne balê. Em serekî çûn me li wêya keça Mala Hac û keça rehmetiyê Cemîl bû nizam kîjan bû bûka we. Rast e. Xwedê ez nizanim yanî ez diçime ku min got pirsgirêkek bi min re heye yanî em çend sal e li Stenbolê me. Em çend sala em dîsê sala Stenbolê jî me li wir jî eynî bi wî şiklî digotine. Min digot ji xwe digot tu naşibihê Kurd e. Walla min got ez Kurd im. Digot bi Xwedê tu naşibihê Kurd e. Walla min got ez Kurd im. Li vir jî eynî şekil. Ez diçime ku derê abla nêrelîsin ya da yenga nêrelîsin. Walla nizam min got ev jî şansê min e bi Xwedê. Ez bê Mardînliyim. Weke gelka ji wa Nisêbînê te dî wextê got wîlayetê dibêje çêtir tê naskirin. Wextê got deverê biçûçik dibêje piçikî min got Nisêbîn belkî nas nekin ez bê Mêrdînê. Wextê dibêje ku dera wê ez bêje Nisêbînê. Cê dibê wela Erebî min na wela ez ne Ereb im ez Kurd im. Ew jî şansê min e nizanim. Ew Hulya ew kî ne Menal? Kî? An ew mesaj ji min re tên. Ew abla min şiyan. Hum. Hum. Baş. Ê wisa ye yanî dinya ji ku zanim Yani mesela qîzikê jî bêtifaq ez ew bûm ez ê ji we re şiyênim yani da nîşana wê jî ez ê ji we re behr vekim. Îşallah pêşerojê. Ji ber ku ez bi rastî we weke malbatê hesab dikim. Ecêb e. Ê ku di rûpelê de hene ê ku di meyzê nû naştixilin ez dixwazim ku ew jî xwe bidine naskirin bêjin bê em ji filan derê tevlî dibin. Kamezî hevala Aqtaş çi got? Min xweşik nexwend. Rast e dayê yaz kiriye. Başka yaz kir qey? Nehate ji me. Hîn nehatiye. Instagramê tu bi kar nayê nê qey dayê yaz kirî. Instagrama min heye. Facebooka min jî heye. Lê tiştekî ez heye yanî Instagrama min jî heye. Kullanmış nayê. Ê ez bi tiştkî neavêjimê de belê carna wisa wextê ku ez bixwazim ez tiştna davêjimê de lê ne ne pir yanî. Ez bêhtir bi YouTubeê ve wecîha ew tiştkî dibêjin nizanim çi dibêjin mesac tên xwezî te hingî mesac qut kiribane ji telefona min. Navê Instagrama me. Xwarinên dayika min. Ew, ew. Dikarî bişînî. Avê te Gulhat Demir xwarinên dayika min jî Aslinê derkevê. Xwarinên dayika min Instagramê de ya min jî eynî ew e. Û û di Instagramê de jî min rûpela yanî rûpela xwe yî Şexsî. Şexsî min ne min ne girtiye. Sax bî hevalê Semîr. Xwedê emrê te dirêj ke. Gelek spas. Ez baş im. Em ê gon baş bin. Sersala te jî pîroz be înşellah. Tu nûka tevlî me bûyî. Weke ku karê te pir e va roja tu em hinkî em heval û ev hemû hevalê hev rûpelê ne yanî ew jî rûpelê we hene ê me jî hene em pir pev re diaxivin. Ê min ji xwe ez ê biyanî hemî kare jî Ew bi tirkî dinivîsin lê belê ez bi xwe bi kurdî cewabê ya geleka didim. Vê cez meyzênim gelek jê kurd derdikevin, gelek jê tirk in em dîsa wisa berdewam dikin yanî. Ez bi xwe bi kurdî dinivîsim. Ez meyzênim gava ku kurd bin ji xwe bersiva me bi kurdî didin. Wextê ne kurd bin jî bi tirkî bersiva min didin ez jî kelîmena ez ji wan re bi tirkî dinivîsim. Ez tirkî nivîsa me heye ez îdare dikim wê jî. Te çi amê welat xwend? Na, ez negihama wê bixwînim, bixwînim. Her wiha gelek rewşenbîrên herêma Botan û deverên dîn jî Nisêbînê Qamişlo wekî te naaxivin, wekî te naaxivin. Kurdiya te gelek zelal e, her hebê. Gelek spas hevalê welat gelek spas. Rast e walla gelek dibêjine min nizanim yanî dibê kurdiya te pir heya ji min tê ez tevlî nakim ama carna jê bêhemd jî kake çemizîne hevalê Semî yanî Bêhemd carna jê gotinên jê newne bîra min hinkî ew jî lêborîna xwe ez dixwazim jo ji ber ku ez naxwazim bi rastî ti zimanê dê ez tevlî bikim. Ez dixwazim kurdiya min wisa paqij bibe yanî. Em ne ku li hemberî zimanan e, em ne li hemberî ti zimanan e. Niha ez tim dibêjim Ez dibêm ku ez ciwan vegeriha bane yanî di zemanê ciwaniya xwe de wek îro ew îmkan di destê min de hebane weke îro. Îro meselen tu li ku derê dimeyzênê rûpelê wa hene, rûpelê wa jî bi zimanê îngilîzî ne, ferensî ne, îtalî ne, holandî ne yanî û hevalekî mamosta heye ji dîrokê pir xweşik yanî wisa Divekê yanî pir me re jî yanî di vî emrê xwe de jî ku ez bidime xwe ez ê alim im. Lê belê hinkî êm wek min mîjiyê me gelkî tevlî hev e. Yanî ez ciwana tewsiye dikim ez dixwazim ku ew zimanê ku werê bikaranîn serî de ê xwe serî de ê xwe gerek yekemîn zanibe zimanê xwe pey wê re hemî zimanan. Hemû zimana gerek fêr bibe yanî wisa baş e. Ama zimanê xwe gerek wek bilbil zanibî. Ek ne akademî jî bê pir erebî tevlî nekî tirkî tevlî nekî yanî wisa wek me niha ku em diaxivin ew jî bes e. Û pey wê re jî yanî ev îmkan pir bûne di ve înterneta de hemû de dersê kurdî jî di înternetê de têne danîn. Lê ê biyanî jî têne gotin yanî sûrec gelkî rehet e. Yanî kî bixwaze bi rastî ji xwe re kîjan zimanî bielmî wê elmê ama di serî de ê dayikê ji me re ferz e. Semîrî Askiriya, Spas dikim dayê sax bê, sersala te û malbata te jî pîroz dikim. Sersala hemî hevalan pîroz bê. Hêvî dikim sala nû aştî û azadiyê ji bo gelê me bîne. Rast. Amîn. Û dûvre jî Askiriya, Erê dayê bi rastî ev çend roj e projeya qilîba min em dimeşînin Û wekî din jî karê min pir heye. Ji ber we ez nikarim gelekî têkevim nava YouTubeê. Yanî ji ber wa îşa nikarim gelekî têkevim YouTubeê. Rast e, min zanîbû wisa. Em ji te û karê te re jî em ji te re gelekî spas dikin. Ji bo karê te jî ez serkeftinê ji te re dixwazim. Bi rastî dengê te jî dengekî pir xweş e. Yanî serkeftinê ez ji te re dixwazim pêşiya we vekirî bê înşallah. Pêşiya ciwanê me hemûka vekirî bê, serkeftinê ji we hemûka re ez dixwazim. Ez tim yanî gava ez bibînim ez naxwazim ser we ve derbas bibim rast e. Min zanîbû ku yanî tiştin hene. Gelkî spas. Ez ji we himêz dikim. Gelkî spas. Belê Semîr. Yanî wisa civatê ez dixwazim bi rastî tevlî civat pir xweş e yanî niha îro wek berê ku em civatê hevdu dirûniştin wisa ew nemane. Ew nemane ez dixwazim bi vî rengî jî gava ku em ji hevdu re biaxivin, em hevdu bibînin, em hevdu nas bikin, em zemanê çîrokê xwe yê berê em Bênin ziman yanî ji min re bêhna min gelkî derdikeve. Bawer bikin ez niha karim biştexilim ku ez bikevim çîrokê berê de. Semîrê Askeriya spas dikim sax bê destê te maçî dikim. Karê min hebû lê belê min weşana te dît min got ez silavek bidim dayê û pişt re Ez ê derkevim. Ê derkevê. Ser serê min, ser çavê min. Ser çavas kekê Semîr. Tu sax bî. Serkeftinê ji te re dixwazim law. Ji te û hevalê te û ji we hemû karan. Ê got niha li min dimeyzênê dengê min dikê. Ew hevaleke me ji Almanya pir name şiyandin heftiya dî. Piştî ku bername xwe min xelas kir, navê wê çi bû? Liyan bû navê wê, nizanim çi bû ku ez ji Almanya dayê. Pir name şiyandin, ez gelkî kêfxweş bûm. Gotim yanî wê nivîsî got dayê got em dixwazin got tu hero bernamê çê bikê ne hefteyê carekî, hefteyê carekî hindik e. Ama ew tevlî nebû, ecebe pirsgirêka wê heye, ez nizanim îşallah tiştekî wê tune bê. Ez serkeftinê ji wê re jî dixwazim. Hûn tev di emanetê Xwedê bin înşallah. Serkeftinê ji we hemû kar ez dixwazim. Nizanim ez wê pirsgirêkê niha nizanim. Wisa yanî. Ser serê te sax be dayê wellehî em çîrok jî dixwazin dana çîrok ji me ji me re bixwîne em ê keyfxweş bibin çîroka dixwazî cana. Yanî gava ku em bername xwe Ev weke ku em bêjin em bê destpêke yanî ev nûka sê çar roja ez sê çar cara ez divekim. Gava ku em berdewam bikin em ê îşala pêşerojê de tiştine xweştir em ê çê bikin yanî ser rojevna em ê biaxivin ser tiştine ku li gorî li gorî me. Yanî li gorî çanda me, li gorî em dixwazin ku wisa em ser bêhtir jî ê me ez ji. Serpêhatiyê me yê berê. Ez gelekî hez dikim. Yanî ji xwe ku em bikevin ser wa serpêhatiyê me yê berê ez naxwazim ez xelas bikim yanî. Ez pir ez pir xemgîn dibim yanî ku em xwe winda bikin îşala em winda nebin em dixwazin ku em tim xwe nû bikin yanî em hîn bêhtir xwe pêş bixin em xwe paş ve nebin yanî ez wê dixwazim tim em li çanda xwe xwedî derkevin em li hunera xwe xwedî derkevin em li Wisa gelenekê xwe hemîke em winda nekin, em çî me hebe cil û belgê xwe em winda nekin yanî daxwaziya me ew e tim. Hevalê bi rastî hevalê Ejder behsa wê dara banê hebanê kir dara banê hebanê ku gelek evînî bin wê darê de derbas bûne. Behsa xwe dikê. Na wala nizanim me ne feqîr erê belê belê ew û ew şîlan çûbû. Na ew behsa wisa çîrokê me wê derê gava ku me derbas kirin wê derê. Ew jiyana gunda bi rastî jî pir bi min xweş bû. Yanî ez sê sala mam tê bê qey erê ev sar e jî û te zelal jî dagirtiye wê çayê valake keça. Jiyana gunda gelekî gelekî bi min xweş bû. Yanî ez sê sala li wir mam ema ez we her sê sala jî ê ku di wir de jiyan kirina mezin bûne bawer bike ew weke min jiyana gunda hes nakin. Ew dibê baş e mala Xwedê ava ku em jê xelas bûn. Ê min jî ez dibêm xwezî em vegerha bene wa roja. Yanî wê roj bê wê roj bê ku vegerê wa roja û lê belê çend salî dî yanî em wê nizanin. Nexwe wê roj bê. Ji ber ku tim ev îmkanê destê me de hemû jî wê herin. Em ê mecbûr bibin li gundê xwe, li welatê xwe em ê vegerin rojekî. Ha belkî em nebînin ema zarokê me wê bînin. Hevalo û ev çiqas çêbû keçem saetek û 20 deqe ne wilo. Gava ku hûn aciz bûbin em karin em bi dawî jî bikin. Hevalno wextê ku hûn pirsê we hebin, pirsgirêkin hebin, tiştin hebin hûn bipirsin. Civata xwe dewam berdewam bikin, em karin berdewam bikin. Evela Nirmîn got ez te dibînim tiştek tê bîra min. Te dawa zelata, patata û hêka li min kiribû min ew jî hê pêk neaniya. Ew tê bîra min. Te xwe ya nivîsa Semîrê te dît? Na. Ya Semîra? Semîr Güney. Kam ha Semîr na kamezî? Sir û zehmet û lêbûn. Walla Hevalê Semîr Xwedê niha yanî ev însanê me yî berê min got belkî tu çûya way hê tu nederketiye. Jiyana gunda ê min pir bi min zehmet nedihat yanî ez bi xwe dibêjim ez dibêm ez dibêm jiyana gunda ji ya bajara pir xweştir bû. Û wek ya bajara jî ez dibêjim zehmet nedihat yanî însanê me yî berê tê bîra min. Însanê me berê tê bîra min karê wa bû yanî mere karê xwe bike çi kar be jî wextê ku karê mere bê mere zehmetiyê pê re nabînê. Ew jiyana berê Li gorî wa yanî ez dibêjim pir ne zehmet bû. Çima ne zehmet bû? Ji ber ku îro ew xwarinê wa hemî ji duayê dihatin. Însan bi qewet bû. Însan wek te gotî ew rast e, êş, qeher, derd ew nedikişandin. Wa nizanîbû qeher û ew çi ye. Wî çaxî ji ber ku pirsgirêk pir nebûn, danûstandin bajara re nebûn. Ew bi tenê di gunda de dijîn tiştê ku li ber çava bû. Û xwarinê we hemî jî bi qewet bû û dirabûn karê we li ber we karê xwe zanîbûn bê çi dikin. Yanî sibeha meselen wê rabin ez bêjim dehlik hebûn, çandinî hebû, diçûn darê xwe tanîn. Li aliyê me wilo bû. Aliyê me gundê me bi xwe em ê bêjin çiyayî bû, çiya bû, kehnî bûn, dehl bûn. Ême welatê me wisa bû, ne ne cihê tor bû bê av û ew bû. Em ê bêjin sibeha dirabûn heywanê xwe êm dikirin, hek diduhtin û pezê xwe diberdan. Em ê bêjin zarok diçûne ber wî pezî, dibirine çêriyê di çiyê de. Çandiniya xwe dikirin erdê wayî çiyayî jî ne gelekî parçê piçûçik bûn ji ber ku di çiya de bûn bi heywana cuht dikirin. Ji te bêjim ew bi paleyiyê bi dasa dirakirin. Yanî karê wa bû ên bi xwe yanî sê sala ez li wir mam min destê xwe jî di nav weke meselen kemey kurdî heye dibê destê xwe di nav ava sar û germ de nekiribû. Min destê xwe jî di nav ava sar û germ de nekiribû. Hîn ez zarok bûm ji xwe ji medresê derketim û ez hatim wir û ez qulib di sala dî gelek tê ve neçû ez çûm gund bûm bûk yanî bûka apê xwe. Yanî hîn ez zarok bûm min tiştek ti îşê zehmet ji xwe ji binî jî tune nekiribû ama çiqa ew karê wê derê bi min xweş bû. Erê min nizanibû ez heywana wa bidoşim û tiştê wilo ez bikim lê belê a wekî dî hemî tişt hemî karê dî min dikir. Min av jî dikişand, min paqijiya hundir û jî dikir, min paleyî jî dikir, min aşêf jî dikir. Yanî ev tişt hemî min dikirin çiqa keyfa min jê re dihat. Min pir xweş bû wisa ew hewa paqij, xweş, dorayekî vekirî. Wilo keyfa me re li me re bû. Yanî ême bi xwe ew jiyana gunda ji binî bi min zehmet nedihat, pir xweş bû. Ha pey ji gunda derketin. Yanî ew gelê me yî berê hemî jî em ê bêjin ez sê sala Stenbolê me. Wî miletê me yî berê got ku em ji gunda xelas bûne, em hatine vê derê, em gelkî kêfxweş in, ez pir aciz dibûm. Em çima? Yanî çilo bê li malê ewqa xwarin, ha belê berê zemanê berê belkî tunebûnî hebû, feqîrî hebû. Ema dua salê berê de yanî em hingî nebû. Em ê bêjin sala xelayê we de. Pey wê re piştre dinya hinkî lebitî yanî. Meselen wextê ez çûm hemû tişt hebû. Hemû îmkan hebûn. Tiştê ku meselen ji gund dihat dihat ê ku nedihat jî em ê bêjin diçûn ker boran hemî hewceyê xwe tanîn û dihatin. Xweş bû yanî ti zehmetî min nedidît. Vêce piştî ku çûne bajara digo em ji wê iziyeta gunda em xelas bûne. Em hatine bajara. Ê lawo ma hûn çi ji wê iziyeta gunda xelas bûne hûn hatine. Erê heke xanê we gunda ne xweş jî bûn çilo bê ji bo tendirustiyê xanê we pir xweş bûn. Dar bûn, kevir bûn, ax bû hemî ji bo tendirustiyê sed sedî de bûn. Ti zerar nedida însana. Hewa we paqij bû. Hemû tiştê we hebû. Genimê xwe we diçand, heywanê we hebûn, goştê we ji malê bû, rûnê malê ji malê bû, mastê we ji malê bû, şîrê we ji malê bû, hêkê we ji malê bû, goştê mirîşka ji malê bû. Ê we çi xwestibane we karîbû hûn ji xwe re wa mezin bikin. Ê hûn hatine va bajara di wê wa xaniyê Em li Beyoğlu diman, em em çûn em li wir man. Hûn hatine va xaniyê bêhn pêketî de û li binê va çi ye bû ew ew cihê golê mekîne dişixulandin. Tekstîl yanî atolya. Ê ku cil didirûtin. Hemî feqîra di binê wa qebwa de, di binê wa erda de Ew cil didirûtin. Ew qa toz li wê derî hemû di ser kezeba wa didanî. Digot em em xelas bûne ji îşê gunda. Ê me îşê gunda ji ji wê toza wa atolya ne çêtir bû qey. Ji wa mendîlê ku zarokê wa li wa skaka difiroşin ne çêtir bû. Yanî îşê we hemî ew bûn başqa tiştkî dî nebû. Na wele jiyana gunda ê min bi xwe min bêhtir dieciband. Îro jî tu bixwazî tu çi bikî li gunda tu karê biçênî. Fêkiyê te hemî ji malê bû. Şînayê te hemû ji malê bû. Ard tenê têra wa nedikir û rûn jî êgo jê hatîbane heywan xwedî kiribane rûnê wa jî ji malê bû. Yanî tiştekî dî nedivabû. Ema ew ji xwe re ew dibê îşê bajara rehettir e. Na êm bi xwe ez dibêjim îşê bajara ne rehet e. Ê gunda karê te bû. Nermîn gotiya programeke bi tirkî xwestin hevalî. Herhalde programeke bi tirkî çêkir. Him. Xwestina. Erê gelek dixwazin. Dibê em dixwazin got Xwarina jî çêbike bi tirkî jî dibêjî ama bi rastî jî bernameyê wallah ku ez tirkî çêbikim ji min re pir zehmet e. Ancak ez karibim hinkî aniha ku hineka ji min pirsin kiribana meselen ji ve hevalê me biyanî min ê cewabê a dabane bi çi rengî bane min ê çi gotibana lê belê wekî dî ez bi min zehmet tê nizanim. Ê îşala pêşerojê ka em binêrin ez karim meselen rojeke şemiyê ku em çê bikin rojkî ez karibim hinkî carna erebî jî ez bidim carna ez tirkî jî bidim. Îşala pêşerojê em ê wisa bikin. Semîr yaz kiriye. Kerem ke. Hı. Ê rast e. Rast e yanî însanê me dibêjin dibe yanî jiyan li gunda pir zehmet bû. Niha em hatine vê derê. Carna min dengê geleka dikirin wextê ku wisa dimeşîn ji hev dû re diştexilîn hevalê jin min dikir ku ez Ez ji wan re bêjim cerdî min digot ma ez çi xwe dixime nav hemû tiştî de bere ji xwe re biştexilin dilê xwe xweş bikin biaxivin. Jin wilo pav re dimeşîn şevekî ez jî li balkona xwe rûniştî bûm dengê we dihat. Yanî ê welatiyê me bûn ew ji wî aliyê midyatê wa bûn. Hêker boran wa bûn. Digot em ji xwe re xeriqîn, em ji wa gunda xelas bûn, me kînê me hene, em cila dişon û em erda bi mekînê paqij dikin û em firinê me hene û nizanim çi me hene o ew çi dû bû me çavê me kor dibûn û wisa ketibûne nav de. Ji xwe piştî ku ev mekîne û ew tişt û ew derketin însan hemî nexweşî li wan zêde bû. Nexweşî hem ji duayê qut bûn yanî em ê bêjin ji xwe ew tiştê me yê berê ê duayê ew ji xwe neman em ê bêjin. Şîr, mast, hêk, goşt falan wê hewa paqij yanî ev hemî feyde bû. Meselen nîsk bû ê bi xwedê. Rojkî me got me xisûsî ji bo wê jî ştexil. Rehma Xwedê lê bê ji napa min nîskek çêdikir te karîbû beroşekî bixwe. Şev baş Bahar sax bê. Te karîbû beroşê bi te sevar beroşek çêdikirin dîsê kevçî ew rûnê malê te avêtine ser te karîbû tu beroşekî bixwe. Yanî xwîs û çaxê ew tepsikê dimsê dida girtin didanîne ber wa xwarina. Yanî her carê sê çar çar pênc zerik dims li ber wa xwarina didanîn. Hem carna dikirine şerbet hem wekî dî didanîn li ber nîskê wa. Pir xweş bû. Ev hemî ê qewet bû hemû ji bo tenduristiyê baş bûn. Yanî îro ka ew tişt maye? Na hemû tişt hormon a, hemî nexweşî jê çêdibe, însan wisa bêhal bûye, hemî ji ber va tiştê ku em niha dixwin û salme hatiye. Em hereketa bes dikin, cil nemane em bişon, mekîne firaxa jî dişoyê, em nema firaxa jî dişon. Ê wisa wekî din hemî hereket bi desta dibû, bi ling dibû, bi wisa ew nexweşî xwîn tev diçû dihat, nexweşî jî tune bû. Ama îro tu dimeyzênê, tu dinêrê ji deh heba tu di însanê saxlim tu nabînî. Yanî heya bi ciwana wisa nebaş bûna. Semî Yazgirê dayê gotinek li cem me heye dibêjin ji ber ba ji ber ba çû ber baranê mixabin em hemî jî gund rewiyan çûn bajarên we gavê ji em hesreta gund dikişînin. Aynen. Rast e. Dibê ji ber şirikê çû ber mezrîpê nizam tiştine wilo dibêjin erê ew rast e yanî. Wisa ew berê însanê me yî berê hemî jî ê rast e ew ew derketina me yî gunda ew rast e. Erê ji mecbûrî jî çêbû lê belê yanî wisa milet jî gelkî kêfxweş bû. Ama em bi xwe ez ne keyfxweş bûm. Bi rastî ez gelkî xemgîn bûm yanî wextê ku ew gund hemû vala bûn. Zehmet bû yanî jiyana gunda xweştir e yanî tu ji aliyê tenduristiyê wa ve bêjî a gunda jiyana wa xweştir e. Belê. Şîlan Yazgiriya, Boşanmalar çoğalmış, bir evliliğin huzurlu sürmesinin püf noktasını anlatsın, 40 yıldır evliliğe yengem Yazgiriya. Çi yanî? Yanî dibê boşanma gelek çêbûne yê goje dibe. Ê rast e. Ev çi sal ji nava min evlî ye yani zewc ye. Ê rast e. Püf noqteyê wê çi ne? Yani pêş te dixwazî. Püf noqteyê wê püf noqteyê wê çi ne yanî? Însan gava Wextê ku nû hevdu bibînin em ê bêjin berê meselen ew hevdîtin û ew tune bû. Zemanê ku ez jî ê min jî zemanê ku min Ew jî pir erê me hevdû dît ji xwe bey xebera me çênedibû. Ci zemanê berê berê ji xwe xeber tune bû feqîra hevdû nedidîtin. Û gurû ne gurûcî usûlî la jî ne dibirin ne dibirine darê hevdû jî. Wê digot min keça filan kes diçûne ser cilka wa û hevdû dixwestin. Zemanê berê wilo bû. Em ê rojekî em nika yanî em nikarin wil qasî dûvdirêj bikin ji ber ku zeman ji vê re divê. Pêşî hurmet. Yanî ji hevdû re gerek hurmeta me re hebê. Wextê ku me re hurmeta hevdû bigirê wê ew jiyan bi hevdû re ê derbas kir. Lê belê di serî de zemanê me. Em ê bêjin dîsa me jî hevdû nas kir. Me hevdû nas kir. Ha wextê ku gava di serî de însana hevdû nas kir, meselen tu zanê ew çi dixwaze, daxwaziya ê li hemberî te çi ye û daxwaziya te çi ye. Gava her du cih bi hevdû re daxwaziya hevdû bêjin, keyfa we ji wa daxwaziya re hat wê hevdû qebûl kin. Qebûl kirin temam jê û pê de madem kî te ew bi wê hemberî xwe te zanîbû daxwaza wê çi ye û te ew daxwaza wê qebûl kir û wî jî ya te qebûl kir daxwazê te daxwaziya te pişt wê re gerek nake yanî di vir de pirsgirêk derkevin. Ji ber ku we berê daxwazê hevdû we dîtibû, we fehm kiribû bê daxwazê we çi ne. Ne hewce ye. Piştre hurmet divê. Wextê ku gava însan qedir bidê hevdû, wê ew zewac wê derbas bibî. Ema gava ku tu qedir nedê hevdû, tu yekî bêjî êdî du duwa bêjî, ew duwa bêjî êdî siya bêjî wisa li hemberî hevdû derkevê. Û bersiva hevdû bidê însan li ber çavê hevdû reş dibe. Yanî serî de jî hurmet pêşî lazim e. Qencî mesele ne me Kurda hene dibê qencî cîkî tenê çênabe. Qencî divê ji her du ciha bê. Çiqa tu qenc bê ê li hemberî te ne baş bê. Zehmet e pevre nayê kişandin. Ê hemberî te baş bê, tu ne baş bê dîse nayê kişandin. Ama hinkî ji te, hinekî ji wî bi hevdû re tu hinkî tê xwê, ew ê hinekî xwê, ew jî bi her du cih bi hevdû re wê wisa çê serî. Ama di serî de hurmet. Gerek me re hurmeta hevdû bigirê. Wê pey re hemî tişt wê ê. Wisa yanî em kurd jî em hinkî em li pêşeroja xwe jî em difikirin meselen em ê bê zarokê me çêbûn em va zaroka bihêlin bê dayik ya de bê bav em wê çawa bê hinkî kezeba me jî nazik e û wisa em hevdûr derbas dikin. Yanî Xwedê Teala keskî poşman nekê û em jî eynî vî rengî. Rast ev 40 salê me ye em bi hev dû re ne. Nehî zarok bû. İnşallah me bersiv da bê hevala Şîle. Rê hevalê Semîr jî bi yaz kiriye zatin erê bi rastî dayê ji bo zewacê şîretekê li me bike ka em çi bikin. Zaten te got em behsê kin. Belê. Belê ev hevalê çi Semîr yanî însan meselen îro bi gelenekê hevdû zanibê ama çawa bêjim yanî mere nikare di vir de tam pir xwe ew bike meselen wextê ku ti eynî gelenek bê baştir wê ê. Ji ber ku mere tu bikê û nekê bi hevdû zanê mere me hevdû nas dikê. Gelenekê me re eynî bin, me re pev re derbas dike. Wekî dî min got qencî bi cîkî ji cîkî tenê çênabe. Tê meyzênê bi rastî tu çiqa qenciyê bikê li hemberî te gava wê qenciyê fam nekê û wisa ew jî wek te nekê zehmet e. Yanî bi hevdû re nayê meşandin. Lê belê hinek ji te Hinek ji rixê dî û bi hevdû re derbas bikin û nê nêrin û çaxî û hurmet gerek di serî de hurmet ji hemû tiştê ferztir e. Yanî hanî wekî dî dibê saygî. Yanî ew ji hemû tiştî ji xwe ferztir e. Me re saygiya hevdû bigirê, hurmeta hevdû bigirê. Îşallah piskirêk naderkeve yanî. Îro dinya Çawa bêjim modern bûye yanî hinkî ew jî. Em ê bêjin niha jin. Cîhan yaz kiriye spas. Spas xweş can. Bi rastî Jin gava ku niha di kar de, gava ku jin û mêr bi hevdû re bişoxilin, kar bikin herdu, herdu cih, wî çaxî hatine malê em dibêjin wek hevî. Mecbûr in ew jin û mêr di hundir û de bi hevdû re Rûnin herêkî dest bi karê xwe bike. Em ê bêjin yek paqijiyê bike, yek xwarinê çêke, yek firaxa bavêjê mekînê, yek nizam çi bike, yek wadira paqij bike. Yanî bi hevdû re divê bikin. Ema gava ku hevalê mêr bi kar bike û jin li malê rûniştî bê, Linkî deynê yanî çawa jin ling nadeynê ser ling. Bi rastî îşê malê, karê malê jî însanê ku bike karê malê jî pir karekî zehmet e. Hane karê malê bike pey re zaroka bênê û pey re bi zarokê ve bimînê ew pir karê dayikê ji her karî jî zortir e bi rastî. Ji ber ku me me dîtiye û em zanin bê çawa ye. Gava ku mêr bişuxile dayik li malê bê, jin li malê bê yanî ew mêrwerê malê û jin bêjiyê de bê mana em wek hev in yanî em gerek em wek hevdu tu jî bi min re kar bikê ew di wir de xelet e yanî. Ji ber ku tu Mêr teebê ji derve tê wî qe karî dike, ê ti jî li malê rûniştiye dikarê xwe dike rast e. Dikarê xizmeta xwe dîse bike, ti hemû tiştî bi jinê neke. Ti rabê çaya xwe dagire ya de ti tî ti rabê ava xwe vexwê. Wa tiştê wilo xem nake ew têkê. Ama ku ew were ji derve û hîn wilo teebî hîn ti kar nekirî û bê dewer vê ci ti jî were vire vê bike vê bike vê bike di wir de ew neheqî ye. Yani divê wext gava herdu bi hevdu re bişixulin divê tevde bikin. Û zarok jî pir meyzandina zaroka jî bi rastî pir zor e. Yani karê dayikê ber kes nebêje karê dayikê gelkî rehet e li malê rûniştiye ew ne wisa ye. Ji ber ku me dîtiye wela yani ez bêjim kar ji karê dayikê zehmettir tune ye. Ez bêm xwezî ez tim ji derve bane ez ne di hundirû de bane. Tenê pir zehmet e. Ez dibêjim em xelas bikin. Gelek çêbû wayî hemen bêje bû di saet çêbûn hevalino bi xêr û silamet Her şemî saet hefta em bi hevdû re wî çaxî pêşerojê înşallah em carê ji xwe re rojeva xwe bê çi bê em em wê heziriya xwe bikin li wê gorê em berdewam bikin û mala we hemû ava gelkî spas ji bo ku hûn tevlî me bûn û Serkeftinê ji we hemû ka re înşallah ez dixwazim û înşallah ku hûn kêfxweş bin. Ez jî gelkî kêfxweş im ku ez vê sohbetê bi hevalê xwe wa re dikim, bi malbata xwe re ez dikim bi rastî. Gelkî spas ji bo we hemû ka. Bimêne di xweşiyê de. Şöyle bir dakika. Yazmanız misiniz? Tamam. Tamam şimdi kaydedeceğim.